گوتنکه جواکناس مزن ابن خلدون هەیە دەبێژە یê têkçûyî hemîşe hez dike çav li serdestê xwe bike, dirabûn û rûniştin, cil û berg, rewş û rewişt û her tiştê wî de. Têkçûn ne tenê di cengê de dibe, têkçûn dibe ku çandî be, dibe ku ramanî be, dibe ku şehristanî be û dibe ku derûnî be. Ev reng têkçûn sedema wan ew e ku yê têkçûyî yan jî yê bindest, çi gel be yan takekes be, kemal û hêz û rindiyê di serdestê xwe de dibîne. Ew we bawer dike ku razê serdestiya serdestê wî di çand, kiryar û şêwazê jiyana wî de ye. Îcar dest pê dike di her tiştî de çav lê dike. Bomîna Kurd e lê şerm dike bi zimanê xwe biaxive, bi Tirkî, Erebî û Farsî de axive. Kurd e lê kiras û xeftanê Kurdî yê rengareng li xwe nake, ebayên Erebî yên reş li xwe dike. Kurd e lê navên zarokên xwe dike Songül, Mehsa, Denîz, Alper, Mehmûd û Şurûq. Kurd e lê pirtûkên Kurdî naxwîne, we bawer dike ku zanîna rast tenê di pirtûkên biyanî de ye. Kurd e Napolyon Bonaparte, Sigmund Freud, Karl Marx baş dinase. Lê Ehmedê Xanî, Mestûre Xanim, Qazî Mihemed û Celadet Bedirxan kîne nizane. Bimînin bextiyar.